ماوەیەکە گرانی بازار بەگرتی هەر ڕۆژ بەهای بابەتێکی و کەلوپەلێکی لەسەر وڵاتیان گران دەبێت داوی جار قەیرانە غازێ و گرانبوونە بەهایەوێ نوکەژی بەهای ئاری بەڕێژەکە بەرچاو زێدە بووە گرانبوونە بەهای ئاری کاریگەریەکە ڕاستەوخۆکردە سەر ژیانە وڵاتیان نەخاسمە تەخا هەژار و مامناوەند و خۆدان داهاتێن سنووردار خۆدانên nanpêjiya jî diyar dikin ku giranbûna bihayê arî ew êxistîna barûdûxekê nebaş wekû bi Kurdî dibêjin keftîne di navbera nal û bizmara. خود نسبتی شولما gelek nexweş be rastî or zêdê giran bû yani berî çandekî yani me or kirî 28 zero nûka xwedê vê gavê teqrîben orê 45 zero yani zêde şûlema ya nexweş bû goza qeteع kirî yani zamaneke goz doma ew me qeteع kir bawar bike yani îcara dukanê ya giran e yani evvelka hû biçî rastî û me dernayînî em şulken sar xesaretiye berî nûka berî vê zehmeta dolarî or 26 û 27 bû dolar giran bû 34 û 35 piştîngî vê xêrê 5000 diş çû serê nûka 40000 û 39000 û dest nakevît غاز هر وقتا 300 و نوکا 450 و حتی 500 شد تجاریه کهرب یا فی پنجوی همون تشتی گرام بی اجا شکل کم خسارین ام حس کن حکومت چهار سریه کلمه بکتن هر چی وکی هبید هاری کاری بیت کرن ام نشین نانی گران کن بر ملتی چون که ملت گناهه و ام نشین وی سعرش بفروشین چون که دی ضرر مکویتن یعنی امید کفتین نباینا نالو بزمارا دی بیجین لیژنا چاودێریya bazirganî li Snûrê deverdariya Akrê diyar diket ku ewan ageh ji babetî heye û rêkarên PTV girtîne ber bû çareserkirina vê arîşê. Rastî giliya û gazindeyeka geleka berfireş laye hemû nanpêjî û samonxane û xwedanên wan ve gehiştê berdestê me jî wekû çavdêriya bazirganî bi rapor daye berês qaymoqamê qeza Akrê da ku ew jî pirêka xwe re bigehîn te parêzgeha Duhokê û biryarên PTV bihêne dan. Rastî me daxwazek heye ku wekû çavdêriya bazirganî em bînîn çareser ew e ku piştevaniya van projeyan an ku nanpêjî û samonxaneyan bihête kirin da ku senga nanî bazarê da bû hevwelatiyan heman senga berê bît û nehête dabeşkirin ser duyê. Giranbûna bihayê PTVên jiyanê û wekû ar û PTVên dîtirên xwarinê karîgeriyeka zûr li ser rewşa aboriya welatiyan kiriye û bûye cihê gazinda welatiyan. Hikûmetê jî heta nûke pêngaveka durist bû çareserkirina wê nehavêtiye. İsmaîl Saîd, Dezgehê Mîdyayê Badînan, Akrê.